Bo yekem care piştî nemana DAIŞ li Mosilê behrecana strana Iraqî dihête gêran bi beşdariya pêkhatên Mosilê ji Mesîhî û Êzdî û Kurd û Ereban. Di mehrecanê de çendîn stran hatine gotin ji layê stranbêjên navûdeng li ser astê Iraqê û çalakiyên hunerî hatine encamdan. Em hatine Mosilê ji ber Mehrecanê, mehrecan em ji başêk û behzanê dihatîn êzdiya muşareka vê mehrecanê dakeyn û me divêta hemû sala vê mehrecanê çê bitin Mûsilê û têkilî hev yanî em hemû li gelêk her sê mileta mesîhî, bisilman, êzîdî em hemû li gelêkîn. احنا الفرقة الشعبية الفلكلور. Em wekû tîpa millî ya floklorî Kildan, Siryan û Aşûrî beşdarî Mehrecana Strana Iraqî ya Nîştimanî li Mûsilê bûyne ku ya yekê ye. Em hêvîdar în hemî sala berdewam bit ev mehrecane û hemî pêkhateyên Iraqî beşdariyê tê de bikin. Misilman, Mesîhî û Sabiîye hemî pêkhatan hebûna xwe heye. Û bi anahiya Xwedê aramî û azadî wê vegere Mûsila xweşdivî. Stranbêjeka jin di ewê baweriyê de ye ku jina Mîsilî heta niha gelek te'da lê tête kirin û rêgirî lê tête kirin ku beşdariyê di strangotinê de biketin. Her wesa serdemê DAIŞ gelek bandora xwe li ser civakê Mûsilê hebûye ji layê dîr êxistin ji strangotinê ve. بالنسبة لموصل طبعا أثر جدا جدا. Sebaret Mûsilê belê gelek bandora xwe kiriye. Berê jin û mêran stran digotin. Belê piştî hatine DAIŞ kesê stran nedigotin û rastî gelek ditirsiyan. Heke ez jî li cihê wan bam da dest ji strana berdim û ev rastî ye. Lê ez ya li Bexda. Belê niha Mûsil careka dî vedigerête strana û niha mehrecan e. Û em niha li Mûsilê ne û me mehrecan ya hey û xelkekê berçav hatiye. Dê hête zanîn ku Mihrecana Strana Iraqî xelkekê berçav beşdarî tê de kiribû û stran bi hemî zar û zimanên pêkhatên Mosilê dihatine gotin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.